Yên Ewropî û yên Rojavayîn ku niha şa û ava ne, dîroka wan ne vala ye ji xwîn û serbirînê. Sê şerên giran di navbera Ferensa û Elmanya ku weke serkêşên welatên Ewropî niha dihêne bilêvkirin, hatine encamdan. Yekem, 1870 lê şerê giran ew e ku dibe şerê cîhanî yê yekem, 1914. Şerê Duwem yê Cîhanê jî dîsan Ferensa û Elmanya boyne sedemê wê ku li sala 1939 bûye. Lê 11 11 1918 dawî bi Şerê Cîhanî yê Yekem dihêtin. Niha sed sal derbas dibin. Emmanuel Macron serokê niha yê Ferensa zêdetirî 60 serkirde û serokên evê dinyayê vexwendîne Parîs ji bo beşdariyê di rêwresmên evan yan jî ew şerê bi dawî hatî ku êdî dixwazin bibe pendek ji bo cîhanê beşdariyê bikin. Di nav wan de Trump ji aliyê din yê Atlantîkî dihêtin, her wisa serokê Rûsya Putin jî dihêtin. Çav li ser wê yekê ne ku lûtkeyek di navbera van herdu serokên nakokî di navbera wan de heyî bête encamdan. Sedema sereke jî ji bo evê civînê ew e ku Trump hereşeyan diketin derbikeve ji rêkeftina INF ya ku taybet e bi mûşekên dikarin kulavên atomî helbigirin. Li aliyekê din jî Recep Tayyip Erdogan dixwaze li gel Trumpî biciviyê û gotûbêjê li ser rewşa Rojavayê Kurdistanê û Bakurê Sûriyeyê bike, bi taybetî jî rewşa Minbic. Ji evan herdu hevdîtinan her du pirsên sereke girêdayî şerî ne. Xuya dike piştî sed salan şerê cîhanî bi dawî hatî, hîn jî mirov têhniyên xwîn û xwînriştinê ne. Dibe jî ku mirovan pend ji wan şeran wernegirtibe.